Çi li Rojavayê Kurdistanê be, çi jî li Herêma Kurdistanê û li teva cîhanê be, êdî wek ya diyar vîrus dawî nehat, hêştan jî pirsgirêk gelek ya mezin e. Roj bi rojê jî hejmarên pêkeftiyan zêde dibin. Em ê zêdetir li ser vê rewşê birawestîn ka çawa yanî mirov xwe biguncîne gel vê rewşê, taybetî ji aliyê tenduristî ve wê Doktor Yasir Ebas dermansaz ji Nemsayê bi rêya Skypeê digel me de ve. Doktor Yasir Ev demeya baş herî dawiyê jî bi taybet weke Rêkxistina Tenduristiya Cîhanê jî êdî ragihandî, em nikarîn jiyanê pirawestîn, divêt em xwe digel vayrûsî biguncînîn. Em behsê aliyê tenduristî bikîn. Ji ev rû pê ve çawa em xwe digel vayrûsî biguncînîn, yanî çawa jiyan derbas be? Êvar baş Tişte û temaşa te var e. Her bijî. Bi rastî li gor ku te gotî çilo miho xwe biparêzî ji vî tiştê ha nakê. Bi xwe li gor tê gotin li gor textorê vîrusologiya divê ev divê heta îmînûtêt li cem mereva zêde bibî her wer divê jiyana xwe bikin nikarin jiyanê bisekinînin. Îmînûtêt wexta zêde dibê hê ti Hê luqeh jê re nehatine xuyakirin û divê mirev xwe biparêze ji vî tiştê ha nake û tiştê parastinê jî ez dibêjim hatine diyarkirin. Yanî ji bilî xwe parastinê weke ya diyar tenê bikaranîna maskî dûrketin ji qerebalixê ev baştirîn rêk e. Em ji bilî xwe parêziyê bihespîn. Ji aliyê wergirtina vîtamîn yan jî xwarinek vexwarineka taybet em dikarîn taybet vî demî de xwe digel vayrûsî biguncînîn yanê Ji bilî wê yekê ku tenduristiya me baştir lê be, bergiriya leşî jî pêstir lê be. Bi rastî ew weke diyar e tê xuya kirin. Ew roja îro vîtamîn her wer gerek in ji her merevî re. Vîtamîn C gerek e, vîtamîn D gerek e. Heger merev tiştek bihisê bi nexweşiyê Divê zû bi zû ilm bigihênê cihê ew textora, ew cihê kes cihê Covid lê heye. Û ev ev tiştê ji miho tê xwestin weke te gotî te anî ziman dezenfeksiyon destê xwe dezenfeksiyon lê bikin. Ji ber tiştê henekê bêhtir insan miho diparêzê. Û cew weke gotî derkevine ji derve jî kê derkevine ji derve cewê paqij heye kêmayî kontakt çê nebê bi kesê nexweş re. Ev ne hinekî nexweşiyê kêm dikê. Ev nexweşiyê kêm dikê bes ya gerek ya her sereke merev danûstandinê bi kesê nexweş re nekê û çaxê ji wa bê nekevine nav tevgerê mezin de, nav civînê mezin. Baş e, aliyekî de jiyan hêdî hêdî beref asayî bûnê ve biçû taybetî ji li welatên Ewropayê lê li aliyê din behsa metirsiyên pêla duwemîn tê kirin. Niha eva em tê de bi giştî cîhan pêla duwemîn e yan jî pêla duwemîn ya metirsîdar êdî li pêş e hîn weke yanê dermansaz şarezayî baş di vî biwarî de heye. Evaya jêr bê faza di duwa. Faza di duwa xwe dest pê kir. Ew digotin heta heyva heşta, heyva heşta va dest pê kir. Ev faza di duwayê ketiye de. Bes li gor dîsa tê xuyakirin heye ev ev vîruse he berdewam bike Covid heta du sal e. Bes li gor dîsa tê gotin li gor textora dibêjin li gor wiha welatiye ew bimêne heta payîza sala 2021 yê berdewam bê. Ev min ketine faza di dua de. Li vê derê li gor Nemsa belê. Berdewamiya vîrusî Dê bi hêztir keve gorankariyê dê xwe da bike yan ji her ev vayruseyê ku yanê li destpêka salê derketî. Her ew vayrusa, her ew vayrusa, bes berdewamiya wê heye. Hêvî hebû digo havînî belkî bisekinê. Havînî bi rastî va dîsa kete faza di duwa de. Li gor li vê derê xwe rê vekirin ku nexweşî kêm bûwa. Hewlatî hinek derketin, danûstandin çêbû. Di vê heyvê de va dîsa Qedexe kerentîn çêbû. Dîsa divê maskê xwe deynin, divê dîsa destê xwe Yani hîn pêşbînî dikin qedexeke nû dê li welatên Ewropayê dest pê bike. Yani qedexeke temam ya derketina ji derve hat nûçûnê. Ev heye, heye vê nake qedexe bikin. Bes heya niha qedexebûna got çêbûwe ji nû postin, nexweşxanena, dibistan in, cihê tevger, restoran in. Divê nabêna kes û kes mitr û nîv divê hebê li ku derê rûnê, li ku derê tevger çêbibê, divê ev ev parastina hanakê hebê. Hîn haydar in ji rewşa herêmê jî taybet rojane êdî halet zêde dibin. Yanî hîn weke dermansaz dibînin li Herêma Kurdistanê dîsa qedexeyek dest pê bike yan jî jiyan asayî lê be bi bestina mask û xweparêziyê yanî çawa dê baştir be taybetî ji bo yanî. herêmê? Bi rastî wek ji bo Kurdistanê tev ev tiştê ku çêbû û Wizareta Navxwetê û Tendiristî dibêjê, miho wilo bike gelekî baş e. Miho çiqas vê berdewam bike dîsa baş e. Li gor ku em dibînin Rojavayê Kurdistanê va hûn dibînin lê kêm bû. Va li vê dê nûka dîsa dest pê kiriye. Divê em dengê hevdû bikin. Divê ev ji rêberiya xweser jî tê xwestin û ji hem li herêmê li her parçê Kurdistanê divê zanebûnekê bikine nav milet de. Doktor ez em kesê zane. Ez dawî pirsyar bikim taybetî jî ev demeke bêhîvîbûnek heye taybetî jî heta serkirdeyên cîhanê jî behs dikin yanî êdî nema hêviyek hebe ji bo berhemanîna vaksînekî dije vayrusekî. Hêşta em bêjin hîviyek dê mabe ku çareseriyek bê peydakirin yan jî bi giştî em bêhîvî bimînîn beramberî berhemanîna vaksînekî bo vayrusî. Na, bi rastî hêvî heye. Li ser vî tiştê ha nakê kar dikin. Li ser vî tiştê ha kar dikin ji bo vaksînekê. Lê ew vaksîne ha nakê weke gotî di heyvekê nîv salê de çê nabê. Lê li ser kar dikin, tecribê xwe çê dikin, tecribê ilmî ne çê dikin. Tamam. Hede bigihine bigihine netîcekê weke rezultatekê bigihinê de. Lê ji bo vî tiştê ha nakê tiştê gotê pêk anîn xwe miho xwe biparêzê. Tamam, tamam. Û weke gotî kesê bi emir mezin bêhtir kesê ciwan îmunîteta wa qewî ne, kesê bi emir îmunîteta wa zeîf e û bêhtir oksîjenê pêk bênin halatê nexweşiyê de oksîjenê pêk bênin. Ev tiştê ha nake miho diparêzê. Bes em bê hêvî nabin. Em bê hêvî ne ê li ser vî tiştê ha ev vaksînekê bê xuya kirin. Hêviya me jî ew e. Nêzîk jî ne dûr. Hîn jî parastî bin, dûrî hemî nexweşiya vayrûsî bin. Doktor Yasir Ebas, dermansaz ji Nemsayê bi rêya Skypeê digel me de bûn. Zor spas be doktor, her bijî. Zor spas, her parastî bin, bên di xêr û xweşiyê de.